Parêzer Mesut Özer bi xwe li ser dozên siyasî bêtir karê xwe dimeşîne. Ew demeka dirêj e ku li ser girtina partiyên siyasî bi taybet jî Partiya Demokratîk ya Gelan HDP lêhûrbiye. Li gorî Özer heke li Tirkiye dat di nav xeta demokrasî da cî bigire pêkan nîne ku HDP were girtin. Lê ew bêtir balê dikişîne ser rewşa siyasî û bandora desthilatiyê ya ser makazagona destûrê. Özer radigîne ku li gorî makazagona Tirkiye jî pêkan nîne ku HDP were girtin. Ew amaje dike ku bi girtina partiyên Kurd pirsgirêka Kurd çi çareser nabe. Girtina partiya HDP destxwazin vê bêjim. Yani par 17 adarê îddianame hazir kiribûn. Piştî wê wexta dest pê kirin. Lê sala 1990 heta îro 10 partiya avekirin. Em bînin bîra xwe. Not yek HEP, DEP, HDP, DEHAP, DTP, işte îro jî BDP, niha îro jî HDP ihtimal heye were girtin. Partiyên opozisyonê û saziyên lêkolînê jî girtina HDP wek tiştekî dadane nabînin. Alîkarê Serokê Giştî Partiya Dahatû Selçuk Özdağ da xuya kirin ku ew dijî girtina partiyan e. Bir kere biz Gelecek Partisi olarak kurumların, partilerin kapatılmasına karşıyız. Em wek partiya dahatû dijî girtina partiyan e. Em dijî tayinkirina qayûman jî derketin. Ji partiyekê ra muameleyekî din, ji yekî din ra muameleyekî din nabe. Heke suçek heye, lazim e yê ku suç kirine werin ceza kirin. Hevce nîne ku partî werin girtin. Li ber vê jî em girtina partiyan rast nabînin. Serokê Lêkolîna Makê Mehmet Ali Kulaç jî radigîne ku girtina partiyan çareseriyê nayne. Ew dibêje ana pêwîstiya her du îtifaqan jî bi dengê HDP heye. 10 puanlık HDP'nin oyuna ihtiyacınız var. 10 puan veya 10 puanın üstünde oyu olduğu Ana pêwîstiya her du îtifaqan jî bi dengê HDP heye. Ji bo ku zêdeyî sêdî pênce her du îtifaq jî nagirin. Her çi qas girtina HDP werê rojevê jî li ev her du îtifaq jî dengê HDP girîng dibînin. Anayasa Mahkemesi'nin tarihi bir fırsatı Piştî parastina serdozgerê Komarê dê rayedarên HDP jî parastina xwe bikin. Li gorî hukuknasên HDP jî encama doza girtina HDP û di nav mehekê de diyar bibe. Lê rayedarên HDP wê ji makezagona destûrê daxwaz bikin ku bila ev doz piştî hilbijartinê were diyar kirin. Parêzer û parlamenterê HDP Abdullah Koç jî ji dengê Amerîkayê ra ragihand ku bi her awayî HDP hemû amadekariyên xwe cîbicî kiriye. Her daim serê me bilind e ji bo wê xebata me jî anêgirî em çê dikin. Amadekariya me jî heye ewa yani dadgehê da girtina HDP ewa girtineke siyasî ye. Yani li hişbirartinê da HDP nikarin. Li gorî rayedarên HDP heke ev partî were girtin wê demokrasiya Tirkiye jî derbeka mezin bigire. Ew radigînin ku HDP wek temînata demokrasî û çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.